Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa jî Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Hûd ayeta şeşa. Ka be Rabbê alemê çi emr û ferman li me dike çi agahiya dê me em guhê xwe bidinê de. Elhamdülillah. Ev rizqekê Allah Teala bû. Ev ava ku me xwarî ev ya rizqê Allah Teala dayê me. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê wa ma min dabbetin fîl arzî nîna çiqa heywanatê bi rih ku dilebitin dabbet yanî ê ku dilebitin bi rih bin digerin di erdê de çi heywanat yanî tişta bi rih însan ew jî heywanek e yanî ew jî dilebitê bi rih e. Îlla alallahî rizquha rizqê wan li ser Allah Teala ye. Yanî Allah Teala ji fezl û kerema xwe xwe kiriye kefîlê rizqê wan e. Naxwe bila kes ji rizqê xwe netirsê. Allah Teala gotiye çi tiştê ku dilebitin bi rih di erdê de hene rizqê wan li ser Allah Teala ye. Û we ye'lemu Allah Teala dizanê musteqerreha cihê sekna wa Allah Teala cihê sekna wa jî dizanê. Wa mustewdeaha û dera ku wê çinê de piştî mirinê Allah Teala wê jî zanê. Yanî di dinyayê de wê kîjan bi rih wê li ku dê bisekinê û piştî mirinê jî wê li ku dirê bisekinê Allah Teala wê jî dizanê. Kullun fî kîtabin mubînin. Hemû jî her yek a di kîtabeka mubîn, eşkere de ne. Yanî di Lewhul Mehfûzê de hatine qeydkirin. Ve huwellezî ew Allahê wekû xeleqes semawatî wel erza asîman û erd xuliqandina fî sittetî eyyamin di şeş roja de. Û ve kane arşuhu alel mai û arşê Allah Teala jî li ser avê ye. Yanî beriya ku Allah Teala erd û asîmana bixuliqênê arşê Allah Teala jî li ser avê bû. Êdî mesela şeş roj e û mesela arşê Allah Teala li ser avê êdî ev ya berfar em nakevine vêya de ji xwe re li tefsîra divê ku em mêzênin. Êdî Allah Teala çima erd û asîman xuliqandiye? Liyebluwekum ji bo ku we biceribênê we îmtîhane bike. Ka Eyyukum kî ji we ehsenu emelen xweşiktir û spehîtir ew ê emel bike. Yanî ka emelê we kê ji we bêhtir îtaatkar e ji Allah Teala re. Naxwe Allah Teala erd û asîman çêkirine, xaya erd û asîmana, xaya ku em û tiştên navbera erd û asîmana de çêkiriye ji ber ku Allah Teala me biceribêne ka kî ji me wê xweşiktir û spehîtir emel bike yanî îtaat û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala re bike. Ji xwe di ayeteke din de Rabbê Alemê dibê Wema xeleqtul cinne wel insa illa liya'budun. Min cin û însan ne ji bo ti tiştî illa ji bo ku ji min re îbadet bikin min wa xuliqandiye. Îbadet çi ye yanî tişta ku gotî bike bike tiştê ku gotî neke neke. Di ayeteke din de Rabbê Alemê dibê Tebarekelezî biyedil mulk Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Tebarekey bilind û mezin a, ew Allahê ku bi yedihil mulku ku mulkiyeta hemû tiştî di bin destê wî de ye. Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Hêz û qeweta wî ser hemû tiştî heye. Wellezî xeleqel mewte wel heyate mirin çêkiriye, heyat çêkiriye. Ji bo çi liyebluwekum. Deqena Allah Teala we biceribêne eyyukum ehsenu amelen. Kê ji we xweşiktir û spehîtir wê emela bike. Xweşiktir, spehîtir. Yanî ji xeynî xweşikatiyê ya hê xweşiktir. Ya xwe dibê weke ne emelê xweşik, emelê xweşiktir em bikin. Allah Teala dibê min we ji bo wilo çêkiriya. E zehfê însana çi dikin? Zehfê însana ne ku bê kazê emelê xweşik ji Allah Teala re bikim ez ê îbadet bikim. Dibê qey em hatine vê heyata dinyayê ha me îş û karê me Em keyf û zewqa xwe mêzênin û ji serok û mezinê xwe yî taxûta re em îtaatê bikin. Allah Teala ma qêj bi wilo hûn çêkirine. Wa le in qulta ya Muhammed wallahi ya ge tu ji wa kafira re bêjî innekum meb'ûsûne min ba'dil mewtî muheqeq hûn ê piştî mirinê wene saxkirin. Leyeqûlenne ew ê bibêjin ellezîne keferû evanê ku kafir bûne wê bibêjin în haza îlla sihrun mubînûn ev ya ev Quran ev Muhemmedê ku va gotina dibêjê ji sihirbaziyekê ji sihirbêzekê pê ve ne tiştekî diye. Sihreke eşkere ye. Wê ji va gotinê Quranê re û ji vî pêxemberê ku vê gotinê dibêjê bê sihirbaz û sihir. Yanî îşê wan ev e, înkarê dikin. Êdî kafirê niha nebê sihir jî wê tişekî dî dî lê kin. Kafirê hingî digoviya sihir e. Kafirê niha êdî çi dibêjin? Ya wê bê ev Quran çîrok e. Ev Quran ya 1400 sal berê ye. Henekê xwe pê kir. Kêrî vê esra me nayê. Ka kî çiwe wê dinyayê û hatiye? Gelek cara bi kafir dertên û va gotin motina dibêjin. Dibê ma kî çiwe wê dinyayê û hatiye? Got tu çiwî wê dinyayê tu nema tê kî? Ev dinya ê ku jê çûne ma divegerê. Weke însanekî ku di malzaroka diya xwe de bê. Neh meha di malzaroka diya xwe de dimênê ku derkete dinyayê êdî ew heyateke nû dest pê dike. Ma careke dî divegerê malzaroka diya xwe. Heyat û jiyaneke nû dest pê dike, 60-70 salî wê li vê dinyayê bê. Ji vê dinyayê jî wê çê êdî heyateke nû ebedî dest pê dike. Nema careke dît vegerine vê heyatê. وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ Wellahî heger em ezab ser wa bidine paşxistin, texîr bikin, île ummetin heya demekê wextekî, me'dûdetin demeke bijimar. Dîsa leyekûlunne êdî vê neqlê kafir wê bêjin ji henek û tinazî ve ê henek û tinazê xwe pê kin ma yehbîsuhu ev çi tiştî ev ezab daye sekinandin ji bo çi nayê? Ê wilo henekê xwe pê kin. Çima nayê? Çi tişt nahêlê ku werê? Êdî Allah Teala dibê ela hişyar bin yewme yatîhim roja ku ezab wê bi ser wan de werê leyse mesrûfen anhum ji wan nayê vegerandin û zîvrandin ew roj ser wan nayê avêtin. Û wehaqa bîhim û wê waqi' bibê, nazil bibê bi ser wan kafiran de, ma kanu bîhî yestehzîûn ew hene ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin wê ew ezab bi ser wan de werê. Wehaqa wê nazil bibê bîhim bi ser wan de, ma kanu ew ezabê ku hebûn bîhî pê yestehzîûna ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin got de bila werê de çima nayê ew ezab wê bi ser wan de werê. Û dîsa qaîdekî van a kafira heye, exlaqekî van kafira heye. Çawa ye? Meda Allah Teala. Dêhna xwe bidinê de yanî bala we kişandiye nizam na. Ya tu kîjan ayetê dibekê behsa kafira dikî. Tu kîjan ayetê dibekê behsa kafira dikî. Yan îman yan kufr. Îman ev e sewaba mumina cennet e. Wesf û nîşaneyê mumina ev in yan wesf û nîşaneyê kafira ev in. Wesf û nîşaneyê mumina wesf û nîşaneyê kafir. Êdî Allah Teala dêse dibê Weleîn yanî wellahî heger ezeqnel însana em bi însanê kafir bidine zewqkirin û tehmkirin minna ji cem xwe rehmeten em rehmekê em wa bidine zewqkirin yanî zengîniyekê, sihetekê, afiyetekê, xweşiyekê, rehetiyeke dunyewî em wa bidine zewqkirin û sima peyre neze'naha em wê xweşiyê, wê rehmê jê bistênin. Neze'naha em wê xweşiyê bistênin minho jê. Innehu leyeûsun bi dest xwe re bêhêvî dibe ji rehma Allah Teala û kefûrun û zehf dibe kafirê nankor. Yanî însanê kafir wiha ye. Got me ji cem xwe me qenciyek, xweşiyek me pê da zewqkirin. Wî dî piştre me jê kişand, me jê stand, te dît bêhêvî bû û bû kafir û nankor. Lê weleîn ezeqnahu, lê wellahî heger em pê bidine zewqkirin ne'maa, em hinek nî'meta pê bidine zewqkirin, ba'da zarraa, piştî wan meşeqetî û zehmetî û giranî û feqîriyê re em êdî xweşiyê bidinê de, ba'da zarraa messethu, piştî wê zerar û feqîrî û belengaziya ku bi ser de hatî, piştî wê em êdî nî'metna pê bidine zewqkirin. Vê neqlê çi dibêje şikir nake, lê yeqûlenne dibêje zeheba seyîatu, wela nexweşî, musîbet ser min çûn. Ew wilo dibêje. Ennî. Divê musîbet ser min çûn û hêvî nedikir ku ser herin û şikir li ser nake. Yanî qaîdê kafira wilo ye. Xweşî bi ser de were piştî zerarê re xweşî were divê wela ji xwe şikir nake û divê em musîbet ser min çûn, em nexweşî ser min çûn. Wan eger em Em rehma ku me dayê de em jê bistînin, te dît dîse bû çi? Bû kafir, bû nankor, bû bêhêvî. Însanê kafir wilo ye, lê îlla ji xeynî ellezîne seberû ê sebir Innehu leferihun fexûr Ê dewama ayetê ma ye. Innehu ev însanê kafir leferihun bitir dibe û fexûrin fexra xwe, qurretiya xwe li ser însana dike. Îlla ji xeynî ellezîne seberû ê sebirkêş Ew ê ku li ser nexweşî û feqîrî û belengaziyê ew ê ku sebir dike û emîlu salîhatî û emelê salih kiribe, ev ne wilo ne. Însanê sebirkêş ku li ser feqîriya xwe sebir dikir, dema ku em nîmetekê bidinê de ew bitir nabe û fexra xwe nake û wadeyê ku Me dayê de jî em jê bistênin, dîse bêhêvî nabe û nankoriyê nake. Ha ulaîke vanê wilo lehum mexfîretun, evanê sebirkêş û ku emelê salih dikin, bawermend in, ehlê îmanê ne, emelê salih dikin, evanê wilo lehum ji wan re heye mexfîretun, efû ji wan re heye, we ecrun kebîrun û ucreteke mezin, xelateke mezin ji wan re heye, yanî cennet ji wan re heye. Ava mesela di vir de jî exlaqê kafira û exlaqê mumina ji Allah Teala veqetan. Di vir de jî mumin û kafir ne weke hev in. Deydî ya Muhammed. Felealleke Hêvî heye ku tu yanî dibê ku tarîkun tu terk bikî. Ba'za ma yuha îleyka Hinek ji wan tiştê ku ji te re têne wehîkirin tu dev jê berdî. Yanî tu bê wela ez hinek ayeta ez ji wan re teblîx nakim. Lewra sistayiyê pê dikin. Û we zayîqun bî sedroka û dilê te pê wilo teng e. Wate ku tu ji wan re bixwînî, tu ji wan re bixwînî wilo dilê te pê teng dibe ji ber çi? Ji ber xatirê en yeqûlû wê bêjin lewla unzîle aleyhi kenzun. Çima xezînekek pê re nehatiye şiyandin? Heke bira Muhammed pêxember e, heke tu pêxember î bila xezînekek bi te re hatibana. Ew caa me'ehu melekun yan bila melaîketek bi te re hatibana, wî melaîketê got ji me re bigotana wela Muhammed heq pêxember e îmanê pê bêne. Ev dixwestin. Êdî ji ber ku va gotina dibêjin bi te giran tê ku tu hinek ayeta ji wan re bixwînî û teblîx bikî. Êdî ya Muhammed bila dilê te teng nebe û dev ji ayeta hineka bernede nebe wela ez va nabêjim. Hemûa bêjim. Va gotinê xwe dibêjin nebêjin jî dîsa tu teblîxa xwe bike û van gotina bêjin nebêjin jî dîsa bila dilê te xweş bê, dilê te teng nebê. Lewra innema ente nezîrun ya Muhammed tu nezîr î, nezîr. Yanî tu hişyarvan î. Wezîfa te ew a ku tu kafira bitirsênî bagirê cehenemê. Nego yanî çi mucîze ji te xwestin tu wan mucîza bênî. Anîna mucîza ne destê te de ye. Bê me çi mucîze da te ji wê pê ve tu zêdetir nikarî mucîze nedî bênî. Mucîza te Quran e. Yanî ya ku tu meydanê ji wan re bixwînî li ser pêxembertiya xwe bê ez rast pêxember im. Mucîza destê min de Quran e. Ez kelamekî wilo, gotinne wilo ji we re tênim ji cem Allah Teala, hûn nikarin pê re berberiyê bikin. Hûn nikarin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin. Hûn nikarin sûretekî weke sûretê vê Quranê hûn çêbikin. Tê bi vê nake meydanê bixwînê. Ev mucîze ye. Heta qiyametê jî mucîza te herî mezin ev e. Ha ji xeynî vê hinek mucîzê dî jî ji pêxemberê me peyde bûne lê ew mucîzeyê ku kafiran dixwest got ku îllah bila ew bê Allah Teala ew neda. Got ne destê min de ye. Got ya Muhammed ji ware bêje em ne destê min de ye. Mezet got ka bila xezînekek bi te re were. Bila xezînekek bila wilo bi te re bê. Em dam zanim got tu pêxember î. Yan bila melaîketek bi te re were daîmî li ber milê te bê û ew melaîket em wî bibîn û ji me re bêje bê Muhammed heq pêxember e. Yan ya Muhammed heke tu pêxember î ka va çiyayê derdora Mekkeyê ser me raka. Bila bajarê Mekkeyê jî wilo bibê deşta weka alî Şamê wan û şînayî û çem û dar û filan hebê. Ev daxwazî jê dikir. Îdî Allah Teala goya Muhammed ji wan re bêje ne di destê min de ye. Ez nikarim va bênim. Hakin hûn ê îmanê bênin ev mucîzeyê min bes e. Ev ê ku min anîna Allah Teala daye min ev bes e. Hûn îmanê neynin ev tiştê ku min dixwazin jî ez bênim hûn îmanê nayênin. Lewra gelek pêxemberê berê meze qewmê Salih pêxember Devehek jê xwestin ku ka ji vî kevirî devehekê bila Rebbê te derxê. Deveh derxist. Dîsê îman nanî. Çûn ew deveh gurandin. Îdî Allah Teala ezab ser wa de şiya. Qewmê Mûsa pêxember. Gopal, dest, beq, kêç, kuleh, xwîn, xela, qelişandina herbê, Evana şanî wa kirin û dîsê îman nanî. Innema ente nezîr ya Muhammed tu nezîr î tu hişyarvan î. Naxwe alim warisê pêxember a ew jî bila nebê welam filan ayetê nabêjin filan ayetê em ê bêjin. Na. Ez vê bêjim wê halo bikin, wê filan tiştî bêjim. Na. Hemû ayeta bêjim. Bila dilê te pê teng nebe, wezîfa me em hişyariyê bikin. Îdî kî îmanê têne kî nayêne me netîcê de. Wallahu ala kulli şeyin wekîl. Allah Teala wekîlê li ser hemû tiştî ya. Yanî hafizê hemû tiştî ya. Wê cezayê wana bidê wana. Wa axiru da'wana enil hamdulillah rabbil alemin daxwaz wan gewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbil Alemê ye.